Ji bo şermezarkirina komploya navneteweyî û êrîşên dewleta Tirk a dagirker xelkên Qamişlo bi dirûşmeya Bi yekîtiya gelan em ê êrîşên faşîzma Tirk têk bibin û Rêber Apo azad bikin meşek girseyî li dar xistin. Di xwepêşandanê de tevahî pêkhateyên herêmê yên Kurd û Ereb û Suryan beşdar bûn. Xwepêşandêran wêneyên Rêber Abdullah Ocalan û pankartên şermezarkirina komploya navneteweyî hildan û dirûşmeyên silavkirina berxwedana Îmraliyê û banga azadiya fîzîkê ya Rêbertî berz kirin. Her wiha xwepêşandêran êrîşên hovane yên dewleta Tirk ên li dijî herêmê û bêdengiya navneteweyî ya li hemberî wê şermezar kirin. مكتسبات هذه الشعوب العدوان.